باش ئەز هاجرە ئەسلان یاشێن 38 شتێگۆ دبامەجانە باسکردە دبیرامە دەمانە ئەس حەفز بنیمە جانا باڤێمە دیامە ڕوتمشتن هەفتی ولۆ باسکردنەمی زاڕووک مەشغول گوێ خۆت داوان کەتنە بەحسا پیرەک و زلامە بێت چلۆ پیرەک عاقڵ بە زلام عاقڵ بە سەر vê meselê bavêm cana xeberdarin digotin ev serê me demaye vê qîzek li gundekî heye û xortek jî ji xwe lêkê dikare malek hatiye dibêjine wî gencî dê û bavî dibe qîza filan kes qîzeke delal e spehî ye qîza wî yeke got hûn hem ji xwe re bixwazin hebû diya kurkwaneke jê re dibêjin divê Alî xan vamê herin keçikê ji te re bixwazin keçikê diçin zilam dibê herê radibin diçine wê derê Alî xan wan radibin diçin diçine canê diçine canê li wê derê dibê ka bera kurk û keçik bi diyarî hevdî kevin bê çi aqilê wan hevdî dibira kurk û keçik çine diyarî hev Alî xanê dibêje canê dibê ka çi exlaqê te heye û çi tebîet li te ye dibêje û dipeyre jî ez ê bêje radibe keçik dibêje heyra êm exlaqê min ev e ev e ev exlaqê tev ev zaf xweş e exlaqekî min heye nexweş e vê exlaqê te çi heye nexweş vê rojeke min heye xaê xatûnbûnê ez rojekê dibime xatûn ez hîç wê rojê ez xatûnim kî bê çi weke xwe dikim ê zilam jî dibêje temam Alî dibê canê temam weke te îja êm jî ez ê xwe bêjim ji te re exlaqêm jî wilo ye wilo ye wilo ez zaf başim kes wekem baş tîne rojeke min heye rojke dînbûnê ew jî dişilmîş dike dibê mademkî rojke te tenê ya dînbûnê û rojkem jî ya xatûnbûnê ye her du serê hevdî dixin bi hevdî xeber didin werhesilî daweta wan dikin sal diçe zeman diçe rojkê zilam tê mala xwe govan ne şîv e ne livînin ne hişê xwe ji tişkî aniye çop deviye deryaya derketiye dibê dikeve derî ji bên û bixarê nikare têkeve hundir keçi ev çi bûye ev çi îş e ka şîv dibê şîv tune ka fireka av dibê nikarin bidime te ka rapsa xwe dibê nikarin çê ji bo çi ye dibê wela zîro xatûn e me te xatûn me ca çop deviye derve derketiye ca xatûnbûna wilo bû çi dibê wela xatûnbûna min wilo ye çi bibe îşê xwe jê nayîne got zilam jî dibê wela înkar got me pitar xeber dabû yeke min jî mişter gotibû ha hêdîka radibe raziye darê xwe ji pişta em bêjin ji pişta kulînê derdixe û te sedlêjin kê gwêrm heye Alîyo tu çi dike tu çawa dike vê canê tu rûnê îro tu xatûn e ez jî dînim me ne rojkemî dînbûnê hebû ez jî hema ez dişilmîş bûm îro dînbûna me zeft kir îro ez dînbûme radibe gava têra xwe derbê xwe dixwe got serê jin kê rihet dibe tu heşê tê serê wê got dibê kuro veke her sal tu bilo cakê dîn dibe dibê erê dibê ey her sal tu bime xatûn cakê heyra ne ez bime xatûn û ne tu bibe dîn em her keskî em weke xwe naxwe mê dewama xwe bikin radibin wilo ji xwe re dewam dikin sala wan çenema ne ew xatûniyê dike û ne ew dînbûnê dike